Rêz hevalên hêjar û birûmend em îro welatekî ne, em îro Swîçê ne. Yanî em îro Swîsra ne. Ev dera qapiyê Swîsra ye. Yanî sînorê Swîsra ye. Ev kesê ku tê vê derê hûn xwe dizanin Ewropa û Swîsra gelek ji hev dûr in. Çunkî Swîsra xwe re welatekî serribixweyî ye, nek bînanî Ewropa ye hevalno. Wextê hûn têne sînorê Swîsra dibê hûn pasportê xwe bînin, bi pasportî tên. Hindek cara pasporta we dixwazin, hindek cara hûn derbas dibin. Û hindek cara polîs ser rê ne, hindek cara polîs ser rê ninin. Hevalno gelek gelek guhê xwe didine goşt. Gerê dibî goşt ji gel ve nebe. Her tiştê dinê dibî hebin. Gelek kêm bin. Yanî em bêjin hûn herin bên yan jî tiştekî bi xwe re bikirin û bifiroşin nahêlin. Lê belê gelek gelek îmkanê didine goşt. Goşt nahêlin. Ez tiştekê din jî dikarim pêş me we. Ew welatan cînarê Fransa ye, cînarê Almanya ye. Belkî ew vîdeoya gelek dirêj be çunkî ez dixwazim wî welatê hûn xwe dizanin gelek kes têne vî welatî zêdetir. Welatekî bawer ke bi rastî ji wisa ne, dibêjin bûka Ewropa ye, bi rastî jî bûka Ewropa ye. Ciyê gelek xweş hene vê derê. Ew benzîna ku dîsa min gotî ve eger hûn bi otomobîlê xwe têne vê derê, hûn diçine wê derê şîld hene. Ev şîldane çîk in? Ev şîldane eger hûn bi otomobîlê xwe bêne wê derê hûn mecbûr in vê şîldê bikirin. Ev şîld hûn ser pêşiya erebê yanî cama ereba xwe didin ku eger hûn di welatê Swîsra çon e gerê ku were problem çênebe. Eger hûn evê nestînin polîs we bigire 150 hetanê 300 û heta 500 euro jî ceza vî heye. Hevalno em herine Swîsra ku em bizanin ciyê xwe şehrê Swîsra û welatekî çawa ye, welatekî gelekî piçûk e em ê wisa ji we re bas bikin. Hêvîdarim bi dilê we be bi me re bin hevalno. Em şehrekî de ne di binê de Schaffhaus. Schaffhaus çi ye? Ciyekî av û her wisa şelaletê xwarê avekî gelek xweş, turîst hemû xelk gelek têne wê derê. Û gelek ciyê din ê hene em dixwazin nîşanê we bidin, bibin endamê rûpela me. Em niha de dest bi vîdeoya xwe bikin her wisa like bikin. Hevalno ji bin vîdeoya me de vê derê zengilek heye. Hûn vê zengilê lê din ku her carê eger vîdeoyê em ji we re parve dikin ku hûn bibînin vîdeoyê me yê nû. Spas ji boy ve em herin ka em bizanin Schaffhaus ev dera ciyê xweş kî derê ne. Havana Swîsra welatekî gelek piçûk e. Yanî cemiyeta Swîsra tev de nabe du milyon nîv. Jiyana vê derê ez hindekî ji we re bas bikim. Havana vê ji Ewropa de em xwe dizanin. Ewropa de wextî tu bişxulî her otomatîk tê kişandinê ku ew perê te re dimîne. Ji Swîsra tiştekî wisa nîne. Swîsra tu dişixulî her salê tu ewka xwe didî di dewletê. Û her wisa jî em bêjin dewleta Almanya 37 dersed e. Dewletê dinê em bêjin gelek in ema Swîsra ji hem welatiyê xwe kêm distîne. Yanî 17 dersedê jî lê distîne. Gelek kêm ji wan distîne. Bawer bike Swîsra tu her kîjan alî de diçî hemî der hev xweştir in, hev baştir in. Hebano ev dera çemekî gelekî mezin vê derê ye, çemekî bê hed û hesab mezin e wê derê. Ava vê jî awa şîn dibêjinê de. Awekî gelekî xweş wê derê heye. Nêzîkî sînora Almanya ye. Ev dera hetanî ba Zurîxê em bêjin saetekî û 20 deqe ye. Yanî Zurîx heta vê derê saetek û 20 deqe ye. Em ê bi hev re lê birênin. Bi rastî gelek xweş e vê derê. Eger em ê gelek jî vê xweştir nîşanî we bidin ji Swîsra de her tiştek ciyekî xweş hebe. Em ê vere parve bikin. Bi hev re bin hevalno. Belê hevalno, ûn vê derê wextê tên ev dera bilîtî ye. Yanî ji bilîtekê ûn distînin bilîta vê 5 euro ye. Bilîta 5 euro wextê ûn ku lê didin ûn têne van dereckan, van derecka hêdî hêdî ûn didarkevin. Qayîq hene. Ûn dikarin meselem qayîqa swar dibin ûn kira yanî ew jî ez bêjim perelî ye. Ûn swar dibin vî çemî de hindekî digerin. Devana yan jî pêlekana wextê hûn didarkevin. Qedera ez bêjim deqekî wisa hûn her tên didarkevin heta hûn tên têne ber şelalê. Yanî ez bêjim du carê di jî tu bî tu darkevî. Wekî min gotî ve hûn diçin qayiqa sar dibin gelek turîst tên disekinin fotrafê xwe resmê xwe dikişînin. Em jî her wisa berdewam diçin. Şelalekî gelekî mezin e. Ema bi rastî welatê xwe xweş çêkirin ha. Yanî ev welatê ew hinde biçûk ev hinde pêşketî bi rastî saeta wan xweş be. Eynî wekî hûn dibînin hevalno min vir gote ve ev e qayiq e yanî qayiq tê ber şelalê yanî tîne ber vê derê ku şelalê bibînin. Awekî gelek xweş e, temîz e, awekî şîn e bi rastî. Yanî tu hez dikî vê avê binêrî. Şikeft heye û her wisa şikeft çêkirine, hatine tiştekî wekî barbona çêkirine ku xelk şelalê zêdetir bibînin. Em vê derê dikarin nêzîkî şelalê bin. Qudretekî gelekî mezin heye şelale de. Welatê Swîsra bi çi şîwazekî destkarî ji wê derê neke. Çunkî welatê Swîsra welateke wisa ne hemî gavê hez kiriye ku tiştê qedîm, em bêjin meselen kulturiya xwe zêdetir tiştê xwe yê qedîm bi cî bêle. Yanî gelek destkariyê jê neke. Yanî ev rêbara bi rastî çendîn çend sal e her eynî wekî xwe ye çi destkariyek lê nehatiye kirinê. Rêbara gelek mezin e. Em bi hindî bêjî dirêj e. Esliya xwe ku şelala mezin a ku xelk gelek hejê dike eger hûn bibînin wê derê heval û gelek cemaet hat fotrafê xwe resmê xwe dikêşîne ji ber xatirê vê şelalê. Eger ne ciyekî gelê ciyê dî jî hene dikarin meselem her ciwaniya xwe ya herî mezin herî xweş ev dera ye. Ev dera her derê xweştir e. Kevir hene lê belê aliyê din ê eger hûn bibînin ji ser ala ala Swîsrayê gelek kes merdiwan wê ser dikevin diçin şelalê bi bilindtayiyê lê dinêrin. Yanî ew kesê ku tê vê derê ji bo wê şelalê tê ez dixwazim ew ê bêjim hindî tîne ku tu werê vir bibînî. Em bi hev re dîsa berdewamî vîdeoyê bin ka em bizanin. Belê hevalan em hat vê derê qayiq heye û dixwazin bi qayiqê herine bin şelalê de em hatine şansê me girêdayî bû nefer 20 euro nefê zarok 10 euro ye 20 euro yanî tek û tenê tûrik e yanî tu yek carî tu diçî binê şelalê de û binê vê şelalê de tu dizivirî tê wê de yanî em xelkê û dibînin wa qayiqê de tên heta saet heftê we kiriye hevalan. Belê hevalan eva şelala me me nîşanî veda em ê niha herin ciyekî dî. Hadê em bi hew re ciyê dî birînin ka ciyê xweştir yê Swîsra kî derê hene em bi hew re lê binêrin. Belê bîneranê hêjar û delal hêvîdar im dîsa her kî derê bin bextewer serkeftî bin hevalan ev cî ku em çûnê vê derê me nîşanî we dayî Wasserfall dibêjnê de ev jî ciyekî xweş ê vê derê ji Swîsra ye. Ev dera ev dera Zurîx e. Zurîx gelek ciyekî xweş e. Ciyekî gelek xweş e her wisa rêbarekî mezin vê derê heye. Gelek turîst têne vê derê. Ez dibêjim yanî welatê Swîsra welatekî gelek biçûk e ema ciyê gelekî xweş e. Heval ji bo xatirê çi ye zanî? Ji bo xatirê wî ye çûnk çi wextî hetanê vê gavî gulek nehatiye teqandinê. Çûnk çi wextî şer tê de nehatiye qewimandinê. Ê belê çi dewletik jî hebe yê wisa xweş be. Ji bo xatirê çi ji nav Ewropa de derkeft dizanin heval no. Ji bo xatirê vî ku Swîsra got Ewropa yanî gote tewayê welatê Ewropa got ku on problema çêdikin. Wextî ku problema on çêdikin yan jî ji welatekî dinê eger şerek hebe on çek û sîlaha dine wana. Ku ev hemberê hev şer dik. Ez wî ne we naxwazim, ez dixwazim serbixweyî bikim, ez ê xwe welatê xwe. Tiştekî gelekî girîng serok nîne. Yanî ji wî welatî de serok çin ne. Tiştekî wekî serok, partî hene ema serok nînin. Çar sala carekî vê derê partî xwe kom dibin kesekî ji bo xatirê ku nek em bêjin serok, kesekî ku ji bin serok re çi dibêjinî de. Ev welata bê serok ye, welatekî gelekî xweş e. Ew welata welatekî piçûk e, welatekî du milyonî ye. Ji xwe re dewleteke em Kurd hetanî niha 55 milyon in em hêla nebûne. Gelek cihê xweş hene. Yanî gundê piçûk hene ku tu diçî wê derê tu lê dinînî tu dibêjî bi rastî cennet e. Yanî wisa çêkir. Lê belê tişta herî tiştekî baş ê ku min lê nihêrî vê gelek paqiş e, gelek temîz e. Yanî tu her tu kîjan cihê wê tu diçî, kolanê wê tu diçî, tu tu şehrê wê diçî tu lê dirmînî hemî der hev çêtir in, hemî der hev temîztir ji wî welatî de. Em bêjin eger xaniyê te hebe, mala te hebe, eger xaniyê te du qat be mecbûr yanî mecbûr bê çi bê çi dibî asansor tê de hebe. Eger ew xanî tê de asansor çinebe heqê xanî nadin ku tu xaniyê xwe çê bikî hevalin. Ji ber hindê ji bo pîremêra kesê ku bi emr be gelek qedrê wî digirin çunkî xwe gelek jî nayxine zorê de. Çawa bêjim êdî çi maye ez bêjim. Her kesek wê derê yanî ji bo turîstî hat yê xwe tavêje avê yê vê derê rû dinê. Ema ez tiştekî vir bêjim rastî min tiştek kêfa min lê nehat ku wextê ku tu bi otomobîla xwe tî ya û cî nîne wela park nîne tu tê de parkî. Hevano. Welatekî gelek jî biha ye yanî welatekî gelekî em bêjin yanî tiştekî normal normal em bêjin gelek biha ye. Mesela em bêjin welatê din ê hotêl ez basa hotêl were bikim. Mesela hotêlekî gelek zan hûn bigirin 150 euro e. Yanî 150 euroyê dest pê dike hotêl. Ji ez nizanim belkî salekî ema her dem her qîmetê wana her eynî ye. Yanî qîmeta em bêjin hotêlê te saleke dê ji bo xwe bigirî eynî ye. Yanî çi ema ez dîsa ji dixwazim bêjim ve hevalno. Welatekî gelekî xweş e, welatekî gelekî piçûk e, welatekî serkeftî ye bi arîkariya hev dest dane hev. Dîsa ji ez bêjim yanî welatê Swîsra cînarê çar welata ye. Cînarê kîjan welatê ye? Cînarê Fransa ye, Almanya ye, İtalya ye, Österreich ye. Yanî cînarê Österreich dibêjinê de Almanî. Cînarê çar welata ye. Ketiye navbena van her çar welata de ku rastî ketiye alî her çar parçê welatê ku min pas parve kirî ku cî herî xweşî em bêjin bawer bike cî herî xweş yanî Swîsra eynî wisa ketiye cihekî gelek xweş de û her derî re tu diçî her wisa rêbarê xweş cihê xweş hene û her wisa gundê xweş çiyawan û darin û em ê dîsa her hene kî derê hevala em ê hemî were bi yek bi yek were parve bikin em hez dikin zêdetir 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 vîdeoyê wisa ji gelek welatê dinê were parve bikin tenê em dikarin çi bikin hevala niha gelek vîdeoyê me sê vîdeoyê me yê di hene vê derê vê derê ez danim vir û hewan dîsa destê xwe lê hûn dikarin sê vîdeoyê me yê dinê bibînin. Hûn dikarin bibin arîkarê me ku em bikarin zêdetir welatê wisa bibînin hevan. Çünkü ev welatane dibine sebeb ku em meselem qedrê kültür û welatê xwe bizanin. Çünkü em cî wisa wextê bibînin em welatê xwe dibînin ku welatê me wisa paşmaye yan jî welatê me çima hinde paşmaye çima em hinde paşmane em zêdetir dikarin xeletê xwe çê bikin hevalno. Ji ber hindê em spasiyê ji we dikin eger hûn endamiyê rûpela me bikin rûpela me bişopînin ji bo hevalê xwe insanê xwe birayê xwe vana bişînin spasiyê ji we dikim hevalno dîsa jî bi hev re bin em herin vîdeoyê. Selav bîner û hevalê hêja em îro hatin kafekî ew kafa kafekî gelekî klasîk dibêjinê de yanî her der wekî malekî em bêjin di dirûnê vê derê eynî wekî mala xwe em hatine kafê vir ku em kafê vê jî bibînin ku çawan qîmetê wan çawan in eger hûn bibînin hevalno ji wê derê eynî wekî ku tu mala xwe de her wisa rehet wisa qenefe danîne yanî tiştane dane gelek ciyekî balkêş bû ku min ji derve dît ez hatime qîmetê wana bi rastî hevalno yanî me wekî gotî be li Swîsra de qîmetê wana bê hed hesab bihane yanî evene euro frank yanî yani Red Bullek 7 euro frank e mesela avek kola her tiştê tiştê ku vexwarinê kafeyek mesela 8 euro nîve frank yani dike kêm kêm dike 10 euro. Çünkü welatekî piçûk e welatekî gelek xweş e çun gelek turîstên e vir ew jî ku xwe vî welatê de nek ji bo xatirê turîsta em bêjin giran in ji bo turîsta nine her ew welata giran e yani her tiştê wê heyata wê giran e ema em şixulkirina wê tu bişxulî vir 6000 frank pere didin te 6000 frank dike çend dike 7000 euro evê 7000 euro lê mesela sîgorta xwe wê sîgorta xwe tu xwe xwe didî yani tu herî mesela ser doktor tu dibî pare bidî yan jî salanê dibî tu tewa sîgortekî xeber bidî tu herî vê derê ku tu wextê diçî ser doktor ku tu sîgorta hebe ev welata wisan e ama welatê Ewropa yê din xwe dizanin evê Ewropa de dijîn ne wisan e welatê Ewropa de mesela gelek kes wextê diçine ser şixul xwedanê şixul perê wî dide yê sîgortê dide yan wextê tu naçî şixul her welatekî nayê xwe cida heye devlet arîkariyê te dike heta tu diçî lê belê vê derê wisan ne vê derê hemî serbixwe ye tu xwe her tiştekî dikî yani jiyana vir jî rastî min lê nihêrî em bêjin kirake herê normal e ku tu vî welatî de kirake herê normal bistinî 1700 frank ya jî 2000 frank 2000 frank yani tiştekî normal tu bigirî em bêjin yani pêka ku 7000 frank tu derxînî tu dikarî jiyaneke gelekî normal xweş we derba û ev welata ji salî de 70% vê milyoner in yani gelek kesê milyoner vê derê dimînin Rolex û yani gelek tiştên navbang vê derê ji hene ev jî hevalo me tiştek xwest yani Red Bull Orange Red Bull Orange yani Red Bulla zer e Red Bulla zer e rastî tamayê gelek xweş e yani qet tu nizanî Red Bull e qet yani tu nizanî Red Bull e tamekî pirtiqal dide te rastî gelek xweş e. Belê hevalanê hêjar û birûmend ew vîdyoyê ku we dîtinî ev hemû em dixwazin bikine beş bi beş. Vîdyoya me hate daviyê ew vîdyo ku heta vê gavê me vere çêkirî. Hevalno em îro Lungên in, Lungên ciyekê gelek xweş. Eve jî beşa didê ye. Beşa didê hevalno, beşa didê ji bîr nekin bibin endamê rûpela me ku gundekî gelek xweş e. Yanî bawer bike kesî ku bê Swîsra ney vî gundî nebîne bawer bike wekî ku çi Swîsra ne bimîne di xweşiyê de hevalno vîdyoya me ya beşa didi ya Swîsra yê bê bibin endamê rûpela me hêviya me bin ez spasî ji we dikim herdem serkeft û serbilind bin.